Ezîza Ay 48 salî ye û niha li vê dera li hêviya otobûsê ye ku here îdmana futbolê. Ew di eslê xwe de di kompaniyek taybet de nan dipêjîne. Lê ji zarokatiya xwe heta îro xeyala wê ya herî mezin lîstika futbolê ye. Lê ji ber ku li gund mezin bûye malbata wê destûr nedaye ku li pey vê xeyala xwe here. Piştî ku ev hezkirin û xeyala wê di nûçeyek de belav dibe, Kulûba Diyarbekir Sporê ji bo hezkirina wê a futbolê diçe mala wê û jê re teklîf dike ku bibe lîstikvana tîma wan. Temenên lîstikvanên tîmê ji dozî dest pê dikin û a herî mezin jî Ezîze Xanim e. Dengê Amerîkayê re axivî û got, Derdora wê bertekên erênî nîşan didin. Ez Eyze Ay, 49 salî me. Şeş saliyê xwe da futbol ra meraqê min hebû. Lîstim, malbatê min nehiştin herim sîporê. Heta 40 salî futbol leyîstim, 40 salî şûnda zewicîm. Marşê Fenerbahçe çûm salonê. Ana Diyarbekir Spor da forma li xwe dikim. Pir kêfxweş im. Ew dibêje, Mêr li ser jinan zextê çêdikin û wan serbest nahêlin. Ter û torê min xweş dibînin. Dibêjin tam salê wî de te ew bûyî. Sala jina ye. Îca pîrekê kurda jî giş ew in, kuçlî ne. Zilam wan ew dikin, diqehirin. Nahêlin serbest nakin wan. Îşala giş ew ê rokî ew bibin, serbest bibin. Heştê Adarê rojbûna xanima Ezîze ye û ew di rojbûna xwe de di 49 saliya xwe de li pey xeyalê xwe futbolê dilîze. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.